نقشه‌ریا پککی و ترکیه جبو باشور کردستانه. هر کدوچه پیتر او سوزن اوجلان دایی دولتا ترکیه ده چرچوا میثاق ملی ترکیه دا دکبن واری پراتیکیه دا روش بو روش راستیا پککی آب باش گرتنا اوجلان دردکبه هولیو دیار دبه کو اف پککی انها به تو آوا او پککی نینه یا کو سلوگانا کردستان آزاد به دنگی که چیایی و بلند دستری دیار بو کو گروپا انقره دنا و پککی دا آخافتنا یکی او داوی هر جده به وان تدری او تو کزو آلیه دیدن نکاره ریل وان پیلانین وان کو جی امرالیتین سرویس کرنو لقندیلیتین جی بیجی کرن بگیره هر کود چه پیتر دیار دبه کو گروپا انقره دخوازه گیان کردستان آزاد لسر چی جورا آگرک دجوار و گر بشوتینه سیاستا پککی یا را دست کرنا خاکا باشوری کردستانی بود چرچوان میثاق ملی ترکیه دا با آگاهداری دولت و گروپا برنیاس دناوا پککی دا با گروپا انقریتی بیجی کرن وان خباتان روژین در بازبوی و پاش دست پیکرنا ایریش مازن آوات ترکان نابین حیوانان لیکری دست پیکر پیلانا پککی و دولتا ترک هندک مایه بکوه ده قونارن خوین داویه ده لگور وی پیلانه بشکی مازن جی خاکا باشوری کردستان آزاد به تیبتی نافچه بهدینان وی بکوه ده دستین قریجین دولتا ترکیه ده یا راست اف پیلانا دولت دگل پککی جی 4 قوناغان پیکتی دو جی هاتن جی بیجی کرن و دو قوناغین پر خطرمانه تا کو پیلان به تمامی ولا جی بیجی کرن بیگه ها دارکا مازی کاری هنک آگاهین هری تیبت لدربارا پیلان و نقشهین پککی و ترکیه جبو باشوری ولات به دست بخه تایبت پاش دست پیکرنا ایریشا 15 وی مهیا بنابین پنجین باز و پلنگ لگور وی پیلانی پککی ذاتن دخوازه دولتا ترک کشی باجروکین باشور بکه و نافچه بهدینان بکه نافچه که عسکری پیش کوان آگاهیان برچا بکن امی هنک بیزانینان لدربارا اردنگاریان نافچه بهدینان به تیبت پارێزگە هاتدهۆکێ بدەن و کانێ پەکێکێ و تورکێن فاشیست لە کیژان ناوچەیان جیدەگرن. پارێزگە هاتدهۆکێ نێزیکی 140 کیلومتر کەڕاندەگەل باکووری کوردستانی سینۆر هەنە. پاشک و پەکێکی کەتیە ناوا باشوور و پێگەهێ خۆ لەبەر بجێگیری ناوچەیە بەهدینان وەکی پێگەها هێزا خۆیا سەرەکیە دەستنیشان کرد. نەها باش دیار دەبە و چما پەکێکی پاش گرتنا ئۆژەڵان دەگوت مە سینۆرên di navbera باکوور و başûrê Kurdistanê de rakirin. Pekekê ji başûr sînor bû bakur bezand û rêyekê navdewletî ji bo xwe çêkir. Da ku bikare biriya vê rêkê her tiştî bi serbestî û keyfa dilê xwe li vir bibe wir û li wir bîne vir pekekê ev rêyê ji bo hatin û çûna gerîlayan her wiha anîn û birina çek û maddeyên hişber bikar anî. An ku weke dergeheke stratejîk. Dibe hinek kes û alî li vê pirsê bikin. Gelo çima başûrê welat rê dide pekekê vî karê encam bide û bi keyfa dilê xwe li başûr tev bigere û bê ku kesek hebe lê pirsînê digel bike. Bersiva vê pirsê pir hêsan e. Pekekê baş fêm dike û Mesûd Barzanî şerê birakujî heram kiriye û bi tu awayî naxwaze xwîna Kurdan bi destê birayên wan yên Kurd were rijandin. Lawma pekekê istiqlala vê helwestê kiriye. Gerna pekekê baş fêm dike eger şerê birakujiyê rû bide wê çi fermanek bi serê wan were. Ev pîlan bi 4 qonaxan bicî dibe. Qonaxa yekê li gor li hevxatinekê berê ya dewletên Iraq û Tirkiye nêzî sih qereqol û noxteyên Tirkiye li başûrê Kurdistanê hatine danan. 10 jê li Zaxo, 15 li navçeya Berwarî Balaw û Kanîmasiyê. Her wiha 5 li Nêrwer Rêkan, Doskiya Jorî û li navçeyên Amediyê û Şêladizê. Li wan qereqol û noxteyên eskerî ev cûrên çekan hene. Tank, top, dron, kamîrên eskerî yên termal û yên herî modern. Wate serbazgehên Tirkan li sê goşa Sînorya Başûr, Sûriye û Tirkiye û heyat digehe ava Şîn hatine tespît kirin. Wek me bas lêkirî paş û pekekê başûr ji bo encamdana hinek hevçûnên biçûk li ser Sînor bikaranî ew yek bû sedem ku Tirk wan qereqola li başûr ava bike. Pişra pekekê dest avêl bi cîcîkirina planê. Wexta ku hinek êrişên biçûk li ser wan noxteyan pêk anîn û Tirkiye di bersivê da rojane êrîş li ser wan navçeyan pêk anîn û li vir jiyan zehmet ket û xeterî ket ser şêniyên gundan. Qonaxa duyemîn li dawiya sala raborî dest pê kir. Pekekê li vê qonaxê da berdewam dewlet bi hinek êrîş û şerên biçûk tehrîk kir ku mirov dikare navê lîstokên zarokan li wan hevçûnan bike. Wek avêtina du guleyên Keleşînkovê tacîzkirin yan gulla hawunek û ev jî bû sedem ku Tirk bi awayekî rasterast tedagulê bike û were nav xaka başûr de. Gelo li vir çî çêbû? Bersiv ev e. Pekekê bê şer 15 kilometre ji xaka başûr da destê dagirkeran ve taybet deverên gulî û sindiyan. Qonaxa
سیان مرۆڤ دikare destpêkirina vê qonaxê ji bo wexta hewldanê pekekî ji bo kuştina xebatkarê konsolosxaneya Tirkiyeyê li Hewlêra paytexta Kurdistana Azad bizibirîne û piştre encamdayîna hinek êrişên partîzanî li ser noxteyên Tirkiyeyê. Ev qonaxe pir xeter û hindik maye bi temamî bikeve di qada bicîkirinê de. Dewleta Tirk li pazdeyî vê mehê êrişa ser pekekî bi navê Penca Baz û Penca Piling dest pê kir. Ji wê demê PKK bi awayekî sîstematîk şûn de vedikişe û nêzî gund û bajaran dibe. Xetereya vê qonaxê ev e ku her ku diçe şer nêzî bajarokan dibe. Lama li rojên pêşme devera barwarî û balav heya digehe çiyayê Metînê wê bibe meydana şer û bikeve destê Tirkan. Wate ji çiyayê Metînê heya kanî masê wê bikeve dest dagirkeran. Qonaxa çaremîn. Di qonaxa çaran ya plana PKK û Tirkiye de rûberekî dingê navçeya Behdînan wê bibe meydana şanoya pevçûnan û artêşa Tirkiye wê têda cî bigire. Anku ji çiyayê Gelha Şabaniyê heya digehe hindavî navçeya Batûfê wê bikeve dest Tirkan. Bi kurtî mirov dikare bibêje bi cîbicîkirina vê qonaxê wê Zaxo Amediya heya duhokê ji wê bibe navçeyekî eskerî di dest Tirkiyeyê de. Encamên paş vê planê wê çi bin? Dikarin derencama vê plana PKK û Tirkiye bi hinek xalan bas bikin. Yekemîn derbederbûna şêniyên gundên wan navçeyan ji bo bajar û bajarokan. Xala duyemîn, zêdetir xerabûna rewşa aboriya başûrê welat bi taybet ji rûyê çandiniyê ve ku zirarekî herî mezin wê bi kerta çandiniyê bikeve. Xala siyemîn, ziyanê leşkerî wê bi herêma başûrê Kurdistanê bikevin. Xala çaremîn, beşekî mezin ji xaka Kurdistana Azad wê bikeve dest dewleta Tirkiyeyê. Xala sereke ji hemûyan girêngtir pir xeter û li vir PKK ye. PKK paş dagirkirina wan navçeyan wê bi ku derê de biçe û vê serdika şanoya xwe cenga xwe li ku derê bicî bike. Da ku du demên pêş de wê derê jî teslîmî dewletê bike. PKK bi tu awa Bakurê Kurdistanê bicî hiştû. Derbazî başûr bû. Êdî nikare li wan navçeyan jî bimîne û wê xwe vekişe di nava bajar û bajarokan de. Li wê demê jî şerên mezin wê çêbin û ev bajar û bajarok wê bikevin ber êrişên Tirkiyeyê. Wate dubarekirina sînaryoya Rojava û kanê bi tu awa PKK rê ji bo dewleta Tirkiye xweş kir û ku bajarên Rojava yek bi yek dagir bike. Pêgeha Darkamazî ji destpêka weşana xwe bi dehan mijar li derbara planên qirêjên PKK û Tirkiye ji bo dagirkirina xaka başûrê welat weşandine û kanê bi tu awa PKK navçeyên başûr hêdî hêdî bêşer radesî Tirkiyên faşîst dike. Lêbelê her carê pêgeha me ji aliya alîgirên PKK bi sîxur û xebatkarên Mîtê dihatin sûşar kirin. Lê ya rast rêberê PKK Apo bi xwe li gel Mîtê û müsteşarê Mîtê Hakan Fîdan dest heye û plana da dirêjin.